Em sersaxî ji wargeha Şehîd Rustem Cûdî em bixwazin do hevalek dora çû rehmetê rehma Xwedê lê be û serê we tevayî wargehê sax be. Em dest pê kin viya bêjin. Feyzî Aydin yanî navê wî ê hereketê Selîm. Em kanin nas bikin tu ji ku yê, tu li ku hatî dinyê, ji kîja bajarî, hûn çend biranê û kurtasî jî bi tu kanine qala xwe bike. Gund û çiya û bajara em derketin bazara li dijî zilma kedxara em hatin em hatin. Heval Fexredîn. Kerem ke, ez te guhdar im. Ji bajarê Sêrtê ji qeza ji qeza Dihê Erûhê. Û ji gundê Gûyîna. Eslî gundî bi navê Tirkî Çetin Qeya ye navê gundê me. Ap û bi rengê hûşimîn dest pê kiriye şer û ceng. Mêze kir hemû dinê Kurdistan may bi tenê. Silav û rêz heval Feyzî tu bi xêr hatî heval Selîm. Xêra Xwedê li hewa be hûn gelkî sax be heval Fexredîn. Ez bawer im tu baş î heval Selîm. Tenduristiya min gelkî baş e elbende hewa me. Tenduristiya te wexta baş be, tenduristiya gelê Kurd tevahî jî ez bawer im ew ê baş be. Bi rastî jî tenduristiya me, tenduristiya te ji bo me û ji bo civaka Kurd pir muhîm e Heval Selîm. Sipasiya hewa dikim. Spas sav. Destpêkê de em em sersaxî ji wargeha Şehîd Rustem Cûdî em bixwazin do hevalek dora çû rehmetê rehma Xwedê lê be û serê we tevayî wargehê sax be. Em destpê kin viya bêjin. Û em dest bi weşana weşana xwe kin heval Selîm. Kerem kin. Destpêkê Feyzî Aydin yanî navê wî ê hereketê Selîm. Em kanin nas bikin tu ji ku yê, tu li ku hatî dinyê, ji kîja bajarî, hûn çend biranê û kurtasî jî bi tu kanine qala xwe bike. Heval Fexredîn. Kerem ke, ez te guhdar im. Ji bajarê Sêrtê ji qeza ji qeza Dihê Erûhê û ji gundê Gûyîna. Eslî gundî bi navê Tirkî Çetin Qeya ye navê gundê me. Erê. Ez li wê derê hatime dinyayê. Ez kurê ez kurê malê yê yekî me. Birayê birayê min xwişkê min tune ne. Ez ji malbatkî di mentîqa Botanê de bi xuyayî tê naskirin. Ez ji wê ez ji wê aîlê me. Ji aîlê me re dibijin mala Elî Hemanê. Ev mala Elî Hemanê çiqas serhildan di mentîqa Botanê de çêdibin, daîma di wa serhildana de cih girtine. Zelamê we hatine kuştin, gundê we hatine xirakirin, ez ji wî gundî me. Ava Selîm tu kîja salê hatiyî dinyê, tu çend salî yî? Wê wê demê de tarîxê em kî rojê hatine dinyayê belkî ez tam nezandim lê ez 85 im nû. 85 maşallah. Peki Aval Selim te got birayê me tun ez kurekî malê tenê me te got. Te çawa mesela em bêjin va Kurdîtî yanî zamanê we de ji bo Kurda tu em bêjin yekî ji bo Kurda xizmet bike ya jî Kurdîtî hebû wê demê mesela bê hereketek. ya jî tevgerek ya jî em bêjin yani çi hawî dibi sev yani ji bo Kurda xizmet hebûn partî hereket hebûn wê demê zamanê ciwantiya te. Heval Fexredîn zaten duê duê demê de PKK tinebî. Erê. Ayê xebat dikir ji bo Kurd û Kurdistanê dixebit ya Mesûd Mela Mistefayê Berzanî bî mala Berzanî bî. Erê. Em bi wan ve girêdayî bî. Ji ber girê ber girêdanê me bi wan ve ne girêdankî wisa li gorî xetê wan mû dev ji mala xwe, aîlê xwe, erd û îyalê xwe mû berdê bimnê bi wan ve meselekî kêwa wisa tune bî. Ay kengî bêne cem me çor qurîş pere bêne xwestin em bidin wan. Arîkarîkek lazim be em bidin wan wey di kurdîtiya me wisa bî. Heta di wê demê de ev keça min Bêrîtan ev niho te dibîniya li cem min, min navê Mesûd Berzanî danî ser. Ya keça min a diduê niho li Wanê ye. Navê wê Kurdistan e. Ji bo navê wê Kurdistan be nivîsandin nifûsa dihê min û nifûs memîrî me me hema hema du roja bîje bi hevdû re şer kir. Got ev nav nayê nivîsandin. Erê. Paşê qeyda wê bi navê Muazzez çêkirin. Ema niho li gel me Kurdistan e. Erê. Ava Feyzî em ê werin ser em ê malbatê tevayî em ê nas bikin. Mesela te got hereketa Berzanî hebû rast berê Apocî tune bû PKK tune bû. Hereketa Berzanî mesela rexê we rexê Bakur şerê çekdarî hebû an jî hew sa ew bi navê Kurdîtî jiyan dikirin. Çawa bû mesela ew çîka wan? Bi navê Kurdîtî hebî. Yanî şerek wisa tune bî. Bes li Iraqê şer dikin, ew tesîrê wê bêhna wê dide mentîqê me jî, em bi wê ji ber welatparêziya xwe em pî keyfxweş in ji ber xizmeta Kurd a. Wisa bûyî. Erê. Tu kîja salê kîja salê te qarar girt te got ez ê ji bo Kurda û tu Kurê kurê malê yek tenê yê, yek tenê yê, tu zani wexta zarokek tenê be delalî yê. Delaliya malê yê û dê û bav, derdor, eşîr, malbat ew wiya giş divê em parastina wî bikin. Tu çawa tevlî va tevgera kî bû sebeb? Mesela wê demê wexta nuh Apo jî dest pê kirin. Kê hatin derdora we, we kê nas kir? Heval Fexredîn bi navê Ziyab û Merwan di salê junta faşîst de ya 12 Eylûnê Erê. Ji ber dewletê revîn hatin mentîqa me hatin cem me. Gotin em ji ber dişmin revîne em dixwazin çend roja bi dire bêne parastin. Ew her du heval 45 roja min li gel xwe xweyî kirin. Piştî we her du hevala bi navê Ehmed û Emer di heval dihatin gel me. Meha Gulanê. Ev her du heval Gerekî biçin gundê Doroyê Tuxîbê Îranê. Hatine cem me, divê ez wa welatparêza anîne cem me, ez jî bibim ji xwe biborînim. Erê. Wa her du hevala re heta min birine teslîmî cêwa kirine 21 malî 21 rojî berdewam kir. Ewa hevala ji min re gotin em dixwazin em ne insanê uygun in yanî yê beredayî ne. Lazim e tu me lazim e tu me teslîmî cihê saxlem bikî. Min jî hilanî danî min got ez ne ji ber insana çêtirim madem xwe sipartine me. Ez kuştinê jî didim ber çevê xwe, ez bi hevala digihînim cihê we yê saxlem. Û min gihandin cihê we yê saxlem. Erê. Tu kîja tu çend salî bû mesela wê demê tu çend salî bû emrê te çend bû? Ez hingê derdûrê sê sal ya bûm 25 sê wisa bû. Ava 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 Selîm tu kîja salê mesela tu tevlî refê gerîla bû û tu bi çi hawî tu tevlî refê gerîla bû? Û kî bû pêşeng bû sebeb? Wextê em wextê em qedepê de ji ber we ji ber we her bolê hatîn cem min û çûyîn el we xwedî derketîn rapor dane serokatiya partiyê. Gotine em diçin mentiqa Bohtanê Kes li me xwedî dernakeve, em diçin guhîna Feyzî li wê derê heye, hemî îmkanatên xwe têxê di xizmetê me de. Ji bo wê têkiliyê hevala bi min re çêbîn. Hevalê hatin cem min yek Kûr Cemal bî. Di du Selaheddîn Çelik yê ji ciwanika kurê Mihemed bî. Navê wî hingê Selîm Xoce bî. Erê. Niho niho Rabia hatiye Ewropiya belkî tu nas dikî. Û gelek hevalê wekî wa. Wextê hatin wextê hatin cem me min ji we re got min got ka ev meselê kurdayetiyê wê çawa çêbê. Ka hinî ji min re jebdû veqetînin çi ji min tê xwestin. Avî Selhedînî navê Selîm Xoce ji min re got eger insanek bixwazibe ji bo welatê xwe ji bo miletê xwe xizmetke saxlem bike lazim e hin fedakarî bike. Wek got dema got fedakarî min got wekî çi? Got wekî wekî nuhu em mala te ne. Te di sê zorokê te hene. Hevala te heye, diya te heye. Ev aîlekî piçûk e. Lazim e tu vê aîla piçûk tu bêxî xizmeta qebîla xwe. Qebîle ji aîlê meztir e. Erê. Qebîle tu bêxî qurbana gundê xwe. Gundê xwe bêxî qurbana welatê xwe. Anca bi vî rengî tu bikaribî xizmetkî profesyonel û salan ji Kurda re bikî. Dema wisa got, min bi dil û can min got ez ji vê xetê re heme. Berî tu berî tu têke bi wan xeta ji eşîra we, ji malbata we, ji qabîla we, ji goyî ya kes hebû hundir va hereketa de? Niho ez dixwazim tiştî serrast kim niho em ne goyî ne goyîna gundê me goyîna ye. Goyîna biborîne. Tamam. Erê erê. Erê. Ji gundê me wextê ez ketim nava partiyê gelek genç ketin nav da. Berî te an jî dû te? Ji berî min te nebî. Berî tu ê destpêkê ê ewilî ye. Erê. Erê. Tu tevlî partiyê bû, tevlî hereketê. Mesela wê demê zamanê heştêyî de wexta hûn tevlî va tevgera bûn, yanî wek ana profesyoneltî gerîla ne profesyonel bû. Kincê wan tune bûn, sileh tune bûn, pêlav tune bûn, gore tune bûn. Yanî em dibînin fotraf motraf heye. Mesela destpêkê wexta tu Tu got ez bibim gerîla û te tevlî va hereketa bû. Yani tu wexta ket nav van mesela te çi hîs kir wê demê? Evê evê pirsê yanî cewabê baş guhê xwe bidiyê. Em guhdar Wextê ez ketim wextê ez ketim nava refê Apuciya ez efendiyê mala xwe bîm. Min kengî bixwesta min xwarin dixwar, kengî min bixwesta min vedixwar. Kes serwê ser û berê min tune bî. Wexta ez ketim nava refê Apocuya ew jiyana min a berê xirabî. Ji bo wê mesela çend çend roja carkî hinge xeram nan dest me nediketa tune bî. Ji xwarina me an kevçikî salçe bî an jî kevçikî mirtoxe bî. Cil cil tune bî ne em biçûna mala welatparêzkî yedî sol dida yekî gumlekîk dida yekî pantolîk dida jiyan ev bî. Ji bo ez vê vê sîstemê ez qebûl bikim û ez bi dil û can bimeşînim gelê cara wextê em diçûn gotanê em diçûn şikefta cihê pas. Em li wê derê em disekinîna hin dema hin tiştê min çêdibîna. Ez diçûm pî qeseturê Me ew zibilê pas efû ke. Min dikûla dikûla, min xwe tê xist nav zibil da min ew zibil xwe belav dikir. Hevala digot min çil te qewmiye tu dîn bîyî min got na ez dîn nebîme. Hişê min li serê min in. An ez ê vê jiyanê qebûl bikim û an jî ez ê biçim teslîmî dewleta Tirka bibim. Biçik dimurê welatparêzgê di wicûda min de qebûl nakine biçim teslîm bibim. Ji bo vê me her tişt da pişta ber çavê xwe hêdî piştî ez mam sileh, cebxane, rex, şûtik ji min re bîn wekî wekî parçekî kê rihê min. Ava ava Selîm mesela wê demê zamanê berî em ana em qala berî 15 tabaqê dikin. Em ne em hîn nehatine 15 tabaqê. Mesela berî 15 tabaqê mesela hûn li çi hûn li çiyê bûn hûn li qada hûn digeriyan. Wexta hûn diçûn gunda mesela gundî nizanim vana kî ne. Çimkî heftê sal berê li hemberî dewletê serî rakirine yanî ji Ji Elîşêr û heya ana em bêjin kes tune bû hemberî dewletê serê xwe rake. Yanî gundî we didît digon çi mesele me berê dîz digot vana pîrebokin, vana nizanim çi ne. Her kes navekî lê dikir. Yanî çawa nêzîk we dibû? We çawa we baweriya gundiya girtin? Heval Fexredîn ji Simkoyê Şikakî bigire Heta bi rehmetê Qasimlû, Şerefkendî û pîdo be heta bi Qazî rehmetê Qazî Mihemed û pîdo be mala mala Berzanî Mela Mistefayê Berzanî û pîdo be Şêx Seîd, Seyd Riza, Qûçgêrî ev hemî bi navê Kurdistanê xebat û xizmet kirîne. Em di va va şertê em tî de cih bigirin eva tişte hemiya divê min dê ber çavê xwe. Ji bo wê wexta ez ketim nava partiyê em diçûn gunda em du heval sê heval bîn. Em diçûn gunda me heta ber destên sibehî em gunda de diman û piştî wê em ji gunda derdiketin ji bo gundî zerarê nebînin Em diçûn cihekî me xwe bi cih dikirin. Dervayî vê mentîqê Buhtanê çi qaderê min nas bikirana. Wekî gunda, wekî şexsa, heta mirovotî, heta bi bi hemşerîtiya eskeriyê her tişt me behra xwe min têxista xizmeta hevala. Demkî wisa bûyê me. Yani cara ti cara bi qaydiya ez mezin bibim an jî ez berpirsiyar rakirim rakim ez nîzîk nebîm. Heta gelê cara gundê me gundkî tarîxî ye Gweyîna û qebîlê me jî tî de hakim in. Gelê cara ji min re digotin Me min gelê cara feqetî jî kiriye ez hatîm deverek derecekek wisa min kariye ez melatiye jî bikim. Ji min re digotin bibe bibe mela bibe muxtar min qebîl nedikir. Digotin çira tu qebîl nakî? Min got eger ez va tişta qebîl bikim ev rihê welatparêziya min bêmane dibe. Alem wê bîje Feyzî ji bo kariyera xwe ya şexsî ji bo bibe mela an jî ji bibe muxtar va tişta dike. Ji bo wê min qebîl nekirin. Axirê te qebûl nekiriye Heval Feyzî. Heval Feyzî aslında pirsa me dixwazim ez pir mesela gundî wê demê em bêjin gundî yanî çend gerîla hebû wê demê berî 15 tebaqê tevayiya Kurdistanê hejmara wan hebûn. Ejmarkî wisa sabit tinebî yê hemî derê me ji xwe me nezaniya bes mentîqa me pênc şeş heval tî dabî. Wekî nimûne wekî Kûr Cemal, wekî heval Yaser, wekî heval Kerîm Beytar Cemîl û wekî wekî we hevala. An hevalek an de heval em diçûn gunda. Tu tu berî 15 tebaqê berî êrîşkirina Er û Şemdînlî û Çataq jî hebû wê demê berî 15 tebaqê tu hew li Bakur tenê ma ne wisa ew li Bakur an jî tu derdiket hêla Başûr wekî din ya da Rojhilat hûn diçûn wan derina hûn digeriyan. Ez li Başûr xebitîme. Ez li Îranê li Urmiyê xebitîme. Ez li Rûsya li Moskowê xebitîme. Ez çûme Elegezê. Ez qisimkî li Ermenistanê sekinîme. Ez li va dera ez li va dera gerihame. Li Rojava ez çûme qederkî li Kobanê mame. Wekî vo dera. Tu tevayiya Kurdistanê geriyayî Heval Selîm, tevayiya Kurdistanê tu geriyayî. Heval Selîm va pirsa jî ez dixwazim ez ji te pirs kim. Mesela hûn wexta hûn diçûn we çi propaganda dikir? Mesela we gule neteqandiye li girtîgeha Amedê heval şehîd ketine û heval giş hatine girtin. Yanî PKK navek heyî PKK em bêjin hîn her hereke ava nebûye hêzên rizgariyan Kurdistan ava ava nebûye hûn ji gundiyan re çi propaganda dikir mesela we digot çê we ji wan re ji bo gundî tevlî we bibin ya jî alîkarî bikin. Tiştê tiştê me digot welatê me bindest e, miletê me bindest e. Ji vî welatî re, ji vî miletî re azadî lazim e. Ji bo azadî çêbê, ev milet bigihê serxwebûn û azadiya xwe, lazim e hereke bê xurtkirin. Lazim e gelê ji gunda ji hemî derî genc, keç dibin, kur dibin bikevin nava şoreşê. Şoreş mezin bibe heta ev şoreş çêbê. Ev propaganda me dikirin. Wekî wan. Erê. Wê demê dewlet nedigeriyan ne were mesela esker li çiyê wan nedigeriyan. Digerano çawa nedigerano? De de esker de esker tehdin gunda gund hemî kum dikirin wo didono didon felaqê ew dikirin kesî nekarî li hemberî dewletê dest hilinê an qebîl nekê. Yani weqaş dewletê ditirsiyan. Erê. Erê. Çima ez vana pirs dikim? Ez ê ana îja du panzdeh tabaqê wa gundiyana va civakana du, du gula yek emîn îja çawa bû ji dewletê çawa? Em hêdî hêdî em ava Selîm aslında min dixwaze ez viya pirs bikim. Ana Bi rastî jî tu delalî mezin bûyê, otorîter, yani hinek heval dibê sultan, wek sultana xwe dibîne, tu zanî wê wê berî berî. Tu çimkî lawê malê tu yek tenê bû û tu çîk bû. Pekî dê û bavê te mesela wê çaxê dû nek dû te ketin neketin işte lawê min tu yekî tenê yê tu her tu işte bimre tiştek wer serê te ew ê ew ê işte kok ew ê biqede tiştekî wisa nedat mejiyê wan ne were. Rehmetiyê bavê min ji xwe ne sax bî di wê demê de. Rehma Xwedê lê be. Û dayika min dema dewletê ez girtim û û destê min kelemçe kirin. Û neqeba min û dewletê de şer derket, dayika me û hêstira me û keça min a piçûk xebat. Keça me navê Zeyneb e ama berî navê wê xebat bî. Xebat ew pirtûka qedepê bî hingê. Birin qereqola Çêlik 12 roja hiştin di qereqolê de. Însana rêdkirin qey me digotin qey tu şerm nakî, qey namûsa te nînin, diya te di nava eskera de tu naçî teslîm nabî. Wisa ez tehrîq dikim, ez tehrîq dikirim ji bo ez biçim teslîm bibim. Ema min teslîmiyet qebîl nekir. Min got dayika min eger paqij be ji xwe paqij e. Dayika min bi rasana nav cendirma de Nebaş nabe. E teslîm nedibî. Ji bo çi li te digeriya esker? Ji bo çi? Tu wexta nav tevgerê de bû ne were wisa dikirin. Ji berî ji berî tevgerê jî hin hin kiryarê me hebîn de qeba me û dewletê de. İşte em dixwazin wana em tu ji mer qal bikênek. Mesela yek şwa li li çiyayê Bartêtê neqeba neqeba Gueyîna û Finkê de eskerê qereqola Finkê hatin biçin Zivingê ez ez û heval Yaser û heval Ehmed ke kebî xehar jê Ehmed Türk wabî paşê Rebî çû teslîm bî. Erê. Em û esker li wê derê rosta hev hatin. Wextê em rosta hev hatin, hingê ev keleşkufik ev sîx û Rûsiyê stêrîk li serê Yıldızlî. Erê. Ji min re hevala dabî me, gelê cara hevalê me digotin em biceribînin, min digot eyn ez encek em eskerê Tirka biceribînin. Erê. Ez wê derê em esker rasta hevdû hatin, me esker yek di du kuştin yek jî birîndar bî û dewlet bi helîkopterê hat rakirin birin ev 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 olayek. Olaya Hmm. di duê Erê. li li gundê me psixoletikê me hebî digotine Smaîl. Dewleta dewleta Tirka bi dem, dem, demancê ve girtibî. Erê. Asûbayê Qereqûla Çêlek. Gundî çiqan çûn cem ma pere dan ma teklîf kirin gotin îlla em ê bibin rêkin dihê erûhê. Kes li wa xwedî derneket Ez serê sibehî robîn me rahişt sileha xwe ez çûm pîşa cendirma da sekinî. Beyçiyê gundê me jî bû robî. A robîn me dan ber sileha me silehê xwe wisa çêkir avêtin erdê me demonca pisxoletê xwe ji nav lepê we derêxist û pisxoletê xwe ve û silehê we jî me hiştin wê derê heta çûn ji me dûr ketin nû me silehê we rê kirin. Erê. Ya muhakkak ez im berî 15 tebaqê we dest dest pê kiribû. Erê ti cara neqeba neqeba min û dewleta Tirka ti cara xweş nebîye. Erê. Ancak tiştê neqeba min û dewleta Tirka xweş bî, hingê hereke mereke tinebîn, em mecbûr bîn me eskerî dikir. Ew jî hingê digotin heçî nonê dewletê nexwê nabe zelam. Rast Wê zîdetir min xizmet Tirka re nekiriye. Ew jî heta min eskeriya we xilas kir, sê behrê sê behrê eskeriya min ciza derbas bî. Erê Avaz Avaz Selîm ma divê ez xizmet temala Tirka şewitandiye. Temala Tirka şewitandiye Avaz Selîm. Em em werin ser panzdeh tabaqê hêdî hêdî. Tu zan tu zanî. Heft em em werin heftekî berî panzdeh tabaqê. Heftek berî 15 tabaqê. Va qerara çawa hat girtin, we çawa qerar girt, tu jî tevlî mekanîzmê bû an jî tu ne tevlî mekanîzmê bû, we li ku qarar girt. Ez im hew heval Abbas tenê ê merkez komîtê xebera wî jê hebû. Wekî din hevalê dina jî xeber tune. Heta heval Mistefa di girtîgehê bi heval Riza wan sakîne heval girtîgehê de bûn. We heftekî berî 15 tabaqê yani ana em ê çer bikin 42 sal berê 42 sal û heftek em ê erin şûn de. Tu qala wa heftekî berî 15 tabaqê tu bike ji me. Heval Fexrî Cara cara ewilî 83 min heval Egîd dît. Erê. Grûbkî şeş kes vê re bî. Ew grûb grûbê Sasûnê bî. Ev wara ev wara çûme heta me birine Seyfiyê Tilo Navrû re derbas kirine birine gundê Mele Silîman. Mentiqa Bêrkendê. Û me wê derê teslîm kirine û em vegerihane. Cara di duhê heval Egîd ji berî 15 tebaxê li bîrê Oskol çiravê me dît. Wextê ez çûm cem bîrê Oska pirsa mentîqê ji min kir. Got tu mentîqê nas dikî min got ez mentîqê xwe ji nas dikim. Qencê wê xirabê wê min got belkî hemiya nas nekin lê qisimkî zîde nas dikin. Got silah zalam ji me re lazim bin bû karê çawa peyda bike min got zalam min gît vê gencê gundê me em karin peyda bikin. Got silah lazim bin min got silah jî karin peyda bibin. Hene. Got ji bo grûpkî 50 kes mû karê erzaq çawa peyda bike min got mentîqe ha mentîqe me ne welatê bikotê hemî mentîqe welatê miletî welatparêz e taybetî jî mala Ehmedê Hacî Ehmedê Hesûl gundê Nêhkê her tiştê xwe di xizmeta partiyê dane. Mûrêz. Ez im internet cem we qels internet tune em şert û mercê wargehê jî em zanin çawa yê. Ca jî tu bi xêr hat. Gelkî sax bî, xêredar bî. Heval Selîm, me got berî wî heftekê tu berî wî tu çû plansaziya salek berê Heval Egîd. Cara yekemîn te got me ew dî. We çawa plana plansaziya em bêjin êrîşkirina Er û Şemdînlî û li ku va qerara hat girtin? Qirarê her sê eylema yek rojî de hat girtin. Qeza Erûhê, Heval Egîd, Qeza Şemdîne, Heval Elî Yüzlîklî, Qeza Çetaqê, Terzî Cemal. Terzî Cemal wey hûn zanin însankî tesfiyecî bî, ji xwe neket haziriya eylemê. Yê Şemdîna qismik serkeftin tî dabî, yê Erwihê ji ber xusûsiyetê Heval Egîd keşf û îstixbarat û diqetbîna wî 100% serkeftinê derbas. Em ê her em ê destpêkê çatax çatax çima mesele ser neket? Dawiyê çi çi nîqaş çêbû nav we de dawiyê? Wextê em nihu em nihu dev ji vê röportajê berdin nekin. Wê çawa çêbê? Terzî Cemal însankî tasfiyecî bî li dijî xeta PKK'ê bî. Ji bo wê neket hoziriyê eylemê jî. Ji ber wê nebî. Hmm. Ama mesela çiştê heval qal dikin tu kane ne kamera bizîvirîne heval îsa. Çiştê heval qal dikin ya jî em bêjin vê demê qal dikin normalda ê çataqê dibêje Erûx û Şemdînê hîn rehettir bû. Yani mesela wa wa ciyê wa. Ciyê wa wa qereqola dibê jê hîn rehettir bû hîn pir kanîbûn li wira eylem bikirana. Neket haziriya eylemê yanî çiqa rehet jî be nekete heta heta bikar be an nekar be. Erê. Yanî wey min bijê miletê Kurd ji min re ne lazim e, 15 tebaxê ji min re ne lazim e, hereke ji min re ne lazim e ji bo wê e nake. Tu a Erûhê de bû an jî a Şemdîn lê de bû? Ez diya Erûhê de me. A Erûhê de. A Şem a Şemdînlî mesela çima pir yanî deng neda? Qismek deng da. Ema ema ne weyê heval weyê Şemdî weyê Erûhê bî. Ji ber yê Erûhê hin xusûsiyetê heval Egîd yê cuda hene. Ew xusûsiyetê wî bîn sebebê 100% serkeftin bê ya Erûhê. Rast e heval Ebas tu got 70% serketin hebû rast e belkî cudatî hebû. Heval Selîm mesela berî hûn berî hûn va qerara girtin hûn ber vî qereqolê çûn Hûn hûn çawa mesela hûn çend şeva hûn dora qereqolê sekinîn? Wextê em çûn qereqolê em şêva nesekinîn. Şêva ewilî em gotin qereqolê qereqol nûbeçî li ber deriyê de qereqolê ye. Gerekî ez û heval Egî, heval Erdal bi hevdû re nûbeçî bidin, nûbeçî bidin erdê, bîsivînk li qereqolê bikeve û em êrîşê bin ser ser qereqolê êdîş hindika hindi dikevin ji gelka gelê dikeve. Heval Egîd ew li ku bû wê demê? Heval Egîd li gel heval Doktor Baran û li gel hevalekî ser Serdar hebî navê wî. 50 metro ji qereqolê dûr toplanma noqtesiyê de bîn. Ji bo dirûmin acil, dirûmin olumsuz derkevin, bikaribe mudaxile bike ew li wê derê bî. Êwe hûn kîja grûp bûn? Mesela êwe ê 21 Adarê bû an jî êdinê kîja grûp bû? Yê te yê me yê Temûzê bî. Ê Temûzê bû. Erê. Erê. Çavê Tirmehê. E. Ê çavê Tirmehê êwe ê Mesela heval heval Selîm mesela berê tu carî mesela heya wê 84a êrîşekî wisa çênebûbû mesela partî ya jî gerîla em bê şervanên Kurda û hereke jî hîn ava nebûyî tiştek li ortê tune. Mesela em bêjin însanekî ya jî mirovek wexta derê wa dike êrîşî wa qereqola bike. Yani wa çîka te ez dixwazim fehm bikim bi rastî jî hîsiyeta te motivasyona te ez dixwazim fehm bikim. Yani bûn bi çi hawî hûn çûn hûn nav hevala hûn çi bi hev re axaftin dikirin wexta hûn ji derketin rê sohbetê wena hûn çawa sohbet dikirin. Sohbetê me bi hevala re xweş bî. Taybetî jî diyalogê min û heval Egîd. Heval Egîd carna wextê wisa dirû min derdikevit derdiketin navê min ê esîl digot digot Feyzî Aydin ka em û dewleta Tirka em şerkî nekin. A min jî zendê xwe ba dikirin min got heval em lî bidin. Dirûmkî wisa hebî. Erê. Mesela Mustafa Yöndem, Heval Erdal. Ne were tu Nura tu yardımcıyê wî bû, tu alîkarî wî bû. Di grûb grûb sorumlusiyê me ew bî ez yardımcıyê wî bî. Erê. Mesela wa em bêjin wa plansaziya wexta hûn çûn qereqolê, qereqolê çend gerîla hebûn? Sê sê grûb bî. Pênc grûb. Erê. Pênc grûb yê eylemê bîn. Grûbik jî ihtimala ji Sêrtê teqwiyek bê dihê. Grûbik milîs li geliyê Aşab di Pisûê de bî. Grûbik jî ihtimala ji Şirnexê teqwiye bê. Birîniyê memîra di bin piswê de bî. Hejmar çend bû? Hejmarê we? Hejmar teqrîben 25. Yani 25 lora gerîla hebû. Heval. Û ji ev hûn digon wê çaxê hûn gerîla tune bû ne were heval Selîm. Yani nav olarak we digot çi ji ev re? Apocî, telebe, gerîla, heval. We digot çi? Nimûnekî ez bidim. Kerem ke. Ji bo cewabê te ew li zivînga Hocî Eliya ew axolerê we hene mala Hesam dibîjinê. Erê. Vêca Ezdîn birayê Miheme hatibî Gueyîna gundê me hatibî taziyê. Vêca hingê hevala li Siwêrekê mala himberî mala Mehmet Celal Bucak li himberî qehremana li Mêrdînê şer dikirin. Erê. Vêca ji min re got ku zarokê feqîra behsa hevala. Ku zarokê feqîra feqîra rabîne li hemberî me axa derketine. Gerekî em li hawara we biçin. Wê wisa got zorê min çû. Min got ez dîn guha min got eger tu li vê derê biçî li hawara axalera tu biçî hingê zarokê feqîran ne bêxweyîne. Em û hûn e ji hevdu xwe ji hev safî bikin kengî hûn ser cenazeyê me re çûn hingê hûn ê biçin li hemberî axalera xweyî derkevin. Erê. Saet çenda hûn ketin qereqolê? Saet 8. Heştê êvarê. Hî qereq her kes hişyar bîn, her kes dua qehwa da îsqembîl dileystin. Erê. Wexta hûn ketin qereqolê dibê wê çaxê dibê baş çawîşê yüzbaşî dibê jûra direve. Dibê jûra direve baş çawîşek ne wisa Abbasê? Hingê wextê heval ji min pirsî got çend çend esker di qereqolê de ne? Min got bêlûkê hingê bêlûkê wa 40 kes bî. Rast e. A subayîk bî, subayîk bî, disê a subayî bîn çend jî uzman çawîş bî. Êdî wexta em ketin qereqolê me komutan nedî, revî çi jî hat me nedî. Eskera berdayê qey reviyayê. Erê reviyaye. Erê tu heval li wira şehîd ketin? Na. Birîndar? Birîndar yek hevalê me bi navê Ferhan Bayqere ji kefa destê xwe birîndar bî. Çend kuştiyê wan hebûn wê demê? Gerçî dewlet veşart, geleka veşart wê çaxê çîk nekir. Hina digo heft in, hina digo 13 in, hina digo heşt in. Yani kesîn wisa seda sed reqemik ne wext hebî min wisa we bijmêrê û ne jî pêwîst bî. Ama muhim qereqol temamîle destê hevala do. Ya aslında ez ez dixwazim gişî lêkolîn bikim ka hinekî jî dibe ya dönem dönemin ruhê dizan dibe ruhê dönemê em jî naxwazim pir ser çîk bikin ser va mijara aslında viya em dixwazin em te nas bikin em te nas bikin. Peki aval Selîm hûn çûn qereqol hûn êrişî qereqolekî kirin û dewlet dewlet tu zanin berê li Kurdistan te jî gavkê berê got dewlet yani yek eskerek dat gundekî gundî giş malê xwe na direviyan yani dewlet wek xuda bû biborîne yani ji bo civaka me ji bo ji bo civa ama hûn jî ciwan in hûn jî ciwan in û derin qereqolekî û ciyê qel qelb dilê dilê dewletê hûn derin êrîşî wira dikin. Em bêjin heval Egîd, heval Egîd. Wexta va êrîşbûna kir, va êrîşbûna va plansaziya kir, zanîbû mesela ew ê pêşerojê ew ê çawa bê, ew ê Kurd ew ê werin çi merhelê nav we de tu sohbet diyalog derbas dibû? Wextê eylem bî ew qereqûlê dişmin yê sabit hebî. Wekî qereqûla Eynê, wekî qereqûla Şêlkê Eliyê Rimû, wekî qereqûla Gundkê Şêx, wekî qereqûla Findkê ev qereqûlê xwe yê sabit hemî rakirin dewletê. Piştî fêm kirin mesele ne mesela serhildankî wisa genel e hêdî ew qereqûlê xwe teqwiye kirin êrîşê êdî êrîşê zulm û zordariyê li ser milet meşandin. Erê. Li wê derê yek gundiyê me me dît Dehlê tehta min rê da dît got min xar jî min got xala Subî Hacî Yusuf got bîja komutanê xwe hewa gelek nîşa milet daye nû hûn di hindikî nîşa wa didin gerekî ne wisa bê min got bê çawa bê got hewa nûhul qezayê da gerekî siba hûn biçin ser tabîra. Erê. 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 Ji qereqolê hûn hûn derketin û hûn çûn ku derê? Mesela ez naxwazim ez pir ser qereqolê bisekinim. Yani hûn derketin hûn çûn ku derê ciyê hûn hûn xeber dabûn hev ciyê lê hûn ê bicîvin. Piştî qereqol ket destê hevala 103 sileh piçûk û mezin me ji depê derêxistin. Û ew sed û ew 103 sileh hevala yê xistin makîna Nafî'ê bi navê heval heval Erdal. Heval Heyder hevalkî şifêrî zaniya. Çû ser dîreksiyonê û ew ji xwe hatin dirînca êrsê. Û di hêstirê me jî bi me re bîn, ez û heval Cengo em bi hêstire em hatin, hatin dirînca êrsê. Me dî hevala wê erebe qulibandine û ew silah hiştine li wê derê û di heval mane li ber silaha, heval Egîd gotke wa dema Selîm hat bila va silaha bar bike bînê bê nuqta raserî êrsê nuqta çewçê. A jî rovî me ew silah me bar kirin û ew silah hemî min her du hêstira bar kirin min kir û nekir Sinduqek fişekê gewîça min nekariya ser hêstira bar bikim. Cih nemabî. Kursik êrvis li wê derê bî hema min avêt nava êrvistê min got de til vê derê be. Belkî nuhû jî li wê derê bin eger kesî nedîtibe. Em hatin hatin gel hevala nuqta çarçê. Wextê wextê li Erûhê me silah derêxistin qereqûlê de Demancek Astra destê piçûk. Erê. Me no bo silaha derêxistibî me ew demanca Astra hingî xweşik bî me hema yexist çentê xwe da. Wextê em hatin çavçeyê gel heval gel hevala hêdî dengê helîkoptêra û jeta vêca dinya xirabîn bî. Vêca heval Erdal hinî qederê nîv saetkî wisa ser ser biyîna eylemê değerlendirmekî wisa kin kir û got me bi va silaha şerefa dewletê şkênan eger carê de ev silah bikevin destê dijmin de şerefa PKK jî dişkê. Ji bo wê yê mentîqê nas dikin tu wî kê her barê her sê hêstirat kê cuda hazir bikî û silahê dikê veşîrî û kamufle bikî û bey bîjî min ez bime lî nêrim ka te saxlam çêkiriye saxlam çênekiriye. Hingê Arabî min jê re got min got heval got min got li gorî qanûnê dinyayê daîma komutan eskerê xwe mukafat dikin. Vêca di vê eylemê de ez ê komutanê xwe mukafat bikim. Got te çi min re çi aniye? Min rahişt demonce çentê xwe derêxist teslîm kir. Hevala hemûye hema bijne şoq bîn hingî hingî demonceyê spehî bî. Erê. Te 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 da aval egît ne were? Erê. Ez im heya şehîd ket wa davanca jî li cem bû. Heta şehîd ket jî ew demonce vê rawî. Ava Selîm, mesela ana tu nîv saetê em saetek em axaftin dikin tu pir qala heval egît yani û tekîliyê te heval egît ez im pir heval egît însanekî çawa bû mesela em bêjin xortekî çawa bû ciwanekî çawa bû dewrimciyekî çawa bû. Heval Egîd hin xisûsiyetê wî yê cuda hebî. Mesela insan hevalkî keşfê eylema, îstixbarata eylema wî bi xwe dikir. Quwetê dişmin baş nas dikir. Quwetê xwe baş nas dikir. Kî kir saldiriyê te kir kir savunmê tê. Ev tiştê he hemî lev didana hevdû, ev tişt dibîn sebebê serkeftinê eylemê wî. Di aliyê di de hevalkî heta tu bî jî li hemberî milet bi hurmet û hejîkirin bî. Tu cara li hemberî milet an jî li hemberî hevala giran netaxiviya. Xusûsiyetekê wî dera nerm biya zaniya nerme dera hişk biya zaniya li hemberî hişkê xeber bide. Di aliyê di de ji hevala cuda ti ca xwarin û vexwarinê wî cuda nedixwesta. Hevala çi bixwara ew jî ew dixwar. Di aliyê aliyê di de li gorî du stepan lingê wî daîma silehê xwe tovêt milê xwe hî carna 100 metroa ji grûbê dûr diket nû em rêdiketin digotinê. Heta gelê cara sebzê min rexne jî lî kir min got heqê te li te nînin. Sabir bike heta hûn jî ketin mentîqê rê kontrol kirin nû bikeve pîşiyê. Yani ew qas xusûsiyetê wî xweş hebî. Yani komutanek çawa bise mesela ji bo şervanê xwina çi lazim bise dibê wiya tedarîk dikir. Erê. Erê. Mesela em bê 15 tebaqê şûnde, 15 tebaqê şûnde hûn wê şevê hûn çûn civîna xwe wek kirin, plansaziya xwe wek kirin. Heval dibêjin dibê heval Ebas dibê wê şevê dibê du riya tew xew neketî çava dibê tim guhê wî guhê wî li radyoyê. Dibê radyoyê dixwaze radyo godar bike heval Ebas xebera wî ji viya heye û dibê en en dawî radyo dibê wê çaxê radyoya Amerîkayê dibê kîjanê BBC dibê ew dibêje li Erox û Şemdînlê dibê tiştekî wisa çêbûye. Wa êrîş kirina şûnde em bêjin merkez komîte hûn bi wan re axaftin kirin we pîroz kirin. Yani me bi xwe em bê nizanin. Eger axaftin kiribe jî heval Egîd axaftin bara kiribe em nizanin. Ama muheqeq haziriya eylemê eylem bêyî konseya serokatiyê bêyî partiyê nehat kirin. Ji bo wê mesela nimûne 103 silah me ji qereqûlê derêxistin. Heval heval Ebas carkî di axaftinê xwe de got teqrîben 56 silah ji qereqûlê derêxistin. Min jê re nû dirê kir, min got tu çira silahê me kêm dikî? 103 silah bi êşmar me derêxistine, tu tînî 56 a. Em ji ber silavê xwe dişînin heval Abbas. Ji bo ji bo hurmet û hezîkirinê xwe jî jê re pêşkêş dikim. Em bejna xwe ber keda wan ditewînin. Avalê Selîm, Tu çend sala tevayî tu gerîla ma? 82 tekil bîme û heta gerîlatiyê de. Heta ez hatime qempa Mexmûr û ez hatime vê derê belkî wey berê ez ne hereketlî bim çiyê ez ne di nava şer û derda bîn ema bi fikrê xwe bi îrada xwe bîr û baweriyê xwe ez her wextî bi PKK re me her wekî bi miletê Kurd re me û heta dilû bikxwîn di laşê min de jî hebe ez dev ji vê vê dawê bernadim. Yani kedekî mezin ast mejiyê min de pir siwal heye ez naxwazim gelek siwal hene meriv naxwaze wa siwalana jî Tu çi bî tu çi bixwazî tu serbest î. Tu ez im em berê jî me bi hev re weşanek çêkir tu serok tu neçûyî ba serok ne were tu carî. Na. Te serok jî nedît. Na. Erê em em bawer in em hêvî dikin têriyekî serok bibîn. Heval Selîm mesela ana we 15 tabaqê 42 sal derbas bûye. 42 sal bi rastî jî yani dîroka hereketekî çekdarî de pir pir dirêj e. Yani tu şerek yani bê navbir çel û çel 50 sal tu hereket nikane şerekî bike. We destpêkê mesela em bêjin we wexta wa şera kir wa êrîşbûna kir hûn car jî hûn li çiyê bûn hûn li derdora hûn digeriyan. Pekî dû va şera hûn wexta diçûn gunda gundî îja çawa nêzîkî we dibûn? Yani hezkirina gundiya berî 80 û berî er û berî 15 tabaqê û dû 15 tabaqê yên tu kani wa qiyasa bike. Erê sedo sed ferq hebî. Yanî tu diçûyî kîjan gundî tu bi kêra te taxiviyayî ji dervayî qismik însanê tesfiyecî an jî ajanê dewletê yê din milet her wextî li gel va wekî dawetê bî, wekî şahiyê bî heqû bî keyfxweş bî. Yani etkiya wî yani hîn dewam dewam dikir yani wê demê. A dewlet jî hêrekî dewlet jî hêrekî êrîş dikir. Ne were dewlet jî hêrekî êrîş dikir. Belkî û dawiyê şûnde heya şehadetbûna Egîd çi çatışma matışma hûn ca jî ketine yan jî na? Na. Na. Ya aslında meriv şehadeta Egîd 28 Adarê meriv axaftin bike. Ez ezê wiya jî ez ê pirs bikim dawiya dawî heval Selîm. Yani ez naxwazim ez te jî pir bibetirînim ama ez ê îro te ez ê nekî bibetirînim ama te 15 20 deqê din jî em weşana xwe bikin. Em weşana xwe bikin. Heval Selîm Mesela Egîd te qala Egîd kir, şexsiyeta heval Egîd kir, heval Musta, heval Erdal jî, Êdina jî hûn gişî bi hev re bûn. Mesela wan şehadetê wan tu ana tu tîni ber çavê xwe wa hevalê tena şehîd ketine û bi yani belkî bi bi seda hevalê meriv ê meriv nas dike şehîd dikeve. Yani meriv çawa mesela meriv wa çîka hîsiyeta meriv çawa ye? Yani her wextî wekî kurikê wê ezîz hebe û biçe wefat bike û min ser biqehre her roj min bîra xwe bîne. Ji bo me ew hevalê şehîd ketîn, ew hevalê gerîla, ew hevalê xizmet ji vî miletî re kirî her wextî li gel min qudsal in, her wextî li gel min ez wa bi bîr tînim bi hurmet. Mesela ê tim mesela meriv tim tîne bîra xwe ê bi kî ye ê meriv tim muhakkak giş wek hev in giş wek hev in mesela hinek hene îsan dibe ya ji xwe re model digire hezkirin Mesela ême ez şexsê xwe bêm ême heval Fuat Elî Aydar Qaytan yani ez ême ew tim ew ew di bîra min de yani ama tim ew ama şehîdê me ra giş wekeve yani ê te ê tu ji bîra nekiriyê kîja hevalin. Hevalê ez bo Romayî ez heval Elî Heyder Qeytan baş nas dikim. Ez heval Abbas baş nas dikim. Ez heval Cuma heval baş nas dikim. Heval Cemal ez îde bêro nema me lê baş nas dikim. Heval Qeresu e baş nas dikim. Heval heval Sabrî Oq e baş nas dikim. Heval Riza Altun e baş nas dikim. Ev hemî her yekî ji wan cem me wekî wekî qublekî ne. Tego aval Sebrî wa qereqol êrîşkirina qereqolê şûn de ew hûn çûn Çarçila ne were? Li ku we civiya? Wextê em çûn Na cihê toplantî li ku bû hûn ji qereqolê derketin şûn de? Piştî em ji qereqolê derketin roja ewilî em çûn Êrsê. Gundê Êrsê. Roja diduê em çûn deşta Katrûsê. Roja sisa em çûn Ramûran. Roja çarê em çûn Besta Hincê Geliyê Ebdalbegê. Geliyê Ebdalbegê nuqta me ya dawî ye vî heval wê derê heval Egîd eylem değerlendirme toplantısı li wê derê kir û em heftîkî li wê derê man û piştî hingê ew bi navê Şehîd Ehmed Qurt Grûbû, grûbik kê me yê şeş kes çêbî û em her kes çûn ser karê xwe. Heval Egîd wextê rapor dinivîsiya wekî bîranîne dibijin. Diwasteha Pêca min zanî wextê mû biwestê dilê mû diçe çayê. Vêca her wextî min materekê eskerê Tirkoş westandibî, min qilifê wî jî bi deronî bî, her wextî bi min re bî. Erabî min ew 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 matere min av berda tî, min tijî av kir û min danî ser pêlûqa heta heta kelî û her wextî bi min re wekî ihtiyat hin xwê, hin şekir, hin tovê çayê bi min re bî. Min tovê çayê berdayê heta bîça û min anî ez hatim nîzîkî wî. Got ev çi ye te anî min got wela çay e. Dema min got çay e wisa keyfa wî xweş bî got te çawa te ji kê anî min got wela min çêkir. Got te çawa çêkir em got wela ve meterê min ve min wisa çêkiriye. Berdaqa xwe tijî kir, berdaqa got berdaqa du jî bide me, berdaqa berdaqa du jî min dayê. Êdî li wê derê grûb hatin teşkîlkirin, em şeş kes bi navê Şehîd Ehmed Şehîd Ehmed Kurd grûbû, em bîn grûbik û ew wezîfa me jî ew silehê me ji dekwê deranîn qismê Me xilaskirin ê di me veşortibîn heval Egîd got ev wezîfa xilaskirina va sileha jî xema hewe vaye. Em ji hevala derbas bîn bi qetan û em hatin. Yani hûn tevayî hûn li hêla Botanê diman ne were? Erê. Hûn Botanê. Aval Egîd her daîm li Botanê. Aval Egîd mesela ew ew neçû Başûr. Diçû dihat başûr an jî na? Vêca heval Egîd gelê cara em digatin hevdû deh roja, 15 roja, 20 roja em hevdû re dimana, carkî jî em ji hevdû qut dibîna bi meha me hevdû nedidîta. Hmm. Erê. Aval senî mesela bi rastî jî gelek heval hene nav mesela ê gelek hene navê wan hene ama civak nas nake û gelek bi hezara şehîdê şehîdên Kurdistanê hene. Meriv yek yek jî me nikan qala gişa bike û gişa jî meriv nikan çî bike muhaqqaq gelek meriv kane ser wan axaftin bike şexsiyetê wan tevayî meriv ka heval Erdal çawa bû? Erdal. Mesela meriv vê tarîf bike, Erdal ji me re tarîf bike, tê çawa tarîf bike? Heval Erdal wekî teyrikê boz bî. Bejna xwe de dirêj bî, zeîf bî, lê li hemberî dişmin di eylema de bêqisûr bî. Emsolê wî tine bî. Ew wisa karim heval Erdal tarîf dike. Heval Mehmet Sev heval Mehmet Sevgat ew jî di zanebîna xwe de heta tu jî zanebî. Heta tu jî fedakar bî lê ne wekî heval Erdal li çûna ser dişmin de. cidî bî. Hêlekî qehremantî heye, hêlekî jî gula ewilî ê bihîstin ê reviyan jî hene. Wek Baqî Qerer. Muheqeq. Ev Tewfû Habî Mistefa Çîmen. Erê. Ew jî heta neket destê dijmin de, ew jî me merkezî kê partiyê bî. Gotina PKK jê re wey senedê bî. Wextê ket ser ket destê dijmin mala Reşwê Reşû Axayê Kevzinî. Piştî teslîm piştî teslîm bî êdî teslîm bî ket destê dijmin. Te baqî qarar nedî ne were? Nexêr. Na işte bi gavkê goya hêlekî der mesela ana yekçana em dibe ya gula ewilî derba ewilî. Aslında mesela hûn çûbûna wira serok axaftinakê xwe de dibêje serok dibê gula ewilî dibê tu bida destê dînekî jî kanîbû va etkiya bida. Am mesele paşwa gula paşwa derba kîja fikriyat heye, kîja îdeolojî heye, kîja felsefe heye û kîja bawermendî heye. Mesela ana êwe bawermendiyek hebû rast qereqol belkî sembolîk bû, qereqol sembolîk bû ha ne wa qereqola be belkî hûn erin tugayekî şandana. Yani ew bawermendiya ew felsefa hew ser Kurdistanî bû an jî em bêjin îra îdeolog jî îdeolojî jî hebû pêşketin çi bî li girtîgehê hevalên Hevalê Egîd, hevalê wena li wira greva birçîbûnê de şehîd ketine. Mazlûm Dogan talîmat daye, Xeyrî Dûrmiş talîmat daye, Kemal Pîr talîmat daye, gotî gerek tiştekî wisa çêbe, şerekî wisa çêbe. Yani ez im ji gişa re we cewabek da. Ne were mesela îdeolojîk perwerde tune bû ama êla îdeolojîk hûn têr bûbûn ez im. Ji bo me Bi hevdû ve girêdayî bîn ti cara ti wextî ji Kurd û Kurdistanê zîdetir min şexs esas negirtin. Çimku yê yê ew heval çêkirîn, yê serok çêkirî, yê şehîdan ew milet e, ew ew welat e. Eger tu li milet xwedî derkevî, tu li wan jî xwedî derdikevî. A ji bo we dawiyê pêşniyariyê min ji bo miletê Kurd şans û fursetê Rêber Apo ji milet re ji miletê Kurd re çêkirî lazim e her kes lî xweyî derkeve. Destê wî xurt bikin tenê bernedin. Taybetî jî genc. Ciwan. Aval Aval Feyzî mes tu ana tu 85 salî Xwedê umrê dirêjî bide bi tenduristî bide. Tu ana li wargehê yê. Ne were ana tu li wargehê yê li Maxmûrê yê tu ana ez bawerim. Mesela rewşa te yê rewşa te yê li wira jiyanî çawa yê rojanî mesela rewşa te li wira hûn çer dikin û yani çûn û hatin tekîlî hîn hene tunin. Wargehê heta wekî nû ve çend sal e er li wargehê wargeh ji min re wekî malkî ye. Ha mesela nuhu dostîkê me yê aîlewî yê kevin ji gundê Hiroriş Abdurrahmanê Hacî Usman. Ha nuhu li cem me rûniştiye. Heta tu bîjî di vê dinyayê de dostîkê me yê saxlem ew bî. Ha nuhu jî gel min ha ew hevala xwe. Wekî wî gelek insan di kampê de Ez wan nas dikim, têne cem min û hin jî hene ê malûm e 10,000 kes hene mû nikare hemiyo bibîne. Ema ti cara ez bêxweyî bernedame. Ev taybetî jî tiştê heta wekî nû biyî sebebê ez sax mayî ez hevala re hurmetkar im taybetî heval Cuma rêkirina bêrîtana keça min cem min e. Eger bêrîtan ne li cem min biya belkî ve çend sal bî ez tune. Em silavê xwe ji heval Bêrîtan jî dişînin, keda wî sax be. Ya muheqeq yanî ne ne Bêrîtan ba muheqeq ew ê hevalekî din jî bişanda ji bo bi hev re jiyan, ji bo xwedî derketin, alî kir, alî ji bo meriv alî bike muheqeq yanî va hereketa tu carî şervanê xwe kedkarê xwe na tu carî tenê nayêle. Heval Selîm tu wexta tu derê rojê ez karim her çitî pirs kim ne were? Tu serbest î tu çi bipirsî tu serbest î. Ana dîroka partiyê de ê ê ana jiyan dike ê er û Şemdînliyê tu mayê û hevalekî din mayê ew jî li Ewropayê ew jî hêla tenduristiya wî pirsgirêka wî ye ez nebim. 42 sal berê êrîşek êrîşek we kir û bi silah jî bekî tune bû û 42 sal şûnde bi serok bangawazî dike û hevalê me na ji bo em bêjin pêvajoyek serok ji wan re tîne û hevalê me na çûn silah teslîm nekirin, silah şewitandin tu çawa lê dinere? Nûyê eylemê 15 tebaxê kirî heta wekî nuhû yê sax mayî yek ez im yê di buhtan e. Buhtan tu zanî ew jî komutanekê PKK bî paşî ji PKK qeteha çû. Ena ji bela wî min nav nebû. Ay saet xweş bê. Wey de îdeolojî di aliyê îdeolojî de, di aliyê siyasî de, di aliyê eskerî de lazim e xemsarî çênebe. Nimûne jî hemî heval wekî hevdû ne, hemî heval wekî wan rihê şoreşgerî ez belkî be zeîfî tî de heye. Ji bo wê ji bo wê her kes lazim e bi bîr û bawerî kumê xwe deynê pîşa xwe û bifikirê bîje ez ji kî hatime û ez ê biçim kû derê. Û ti cara ti şexsa ti partiya Çi tiştê rast û çep hirawî re esas negirê. Daîma Kurd û Kurdistanê esas bigirê. Ev dîtinê min e, ez xwediyê vê dîtinê me heta ez sax im. Nana muhakkak ana te godar dikin û heval heval Selîm ez dixwazim viya jî aslında ez ji te pirs bikim bi taybetî. Mesela hinek hinek ked dane 30 sal, 35 sal ked dane Ana ji va hereketa dûr ketine. Mesela tamam dibe mirov dûr ketibe, mev diweste, diweste ya jî em bêjin ji bo şexsiyetê xwe na. Peki vanê ê ji va hereketa dûr ketine îro dev davên hereketê, zanê îro dev davên serokatî. Tu bangawaziya te ji bo wan şexsana çi ye? Eger insan Nekar bê, nezan bê, ji kêmaskê xwe dev ji vê partiyê berda bê, pêşniyariyê pêşniyariyê min ew insan car di vegirine cihê xwe di nav partiyê de bigirin û ji xizmeta miletê xwe re dev jî bernedin. Ew kesê dev bavîjin partiyê, dev bavîjin serokatiyê, dev bavîjin şehîda ew insan Ji dûrî ji dûrî cemaetê ji alçaqiyê zîdetir ji îxanetê zîdetir ne tişt didin. Saeta te xweş. Em jî wisa em jî difikirin. Heval Selîm serok 27 sal şûn de vîdeoya vîdeo kişand. Te wexta we vîdeoya te ser kir te çi hîs kir? Ne destpêkê jî min got ji Efqo serhildanê çêbî serokê wa hemî Qasimlû bigire ji ji ew ê Şikakî bigire ji ji Qazî Muhammed bigire, ji Mela Mustafayê Berzanî bigire, ji Seyd Riza bigire,. Seyid Seyid Riza, Şêx Seîd, Elî Şêr. Seîd bigire, Qûç girê bigire, ev qas ev qas lîder ji îp derbaz nebîne. Hatine xenqandin. Yê ji îp xilas bîyî Rêber Apo e. A ji bo wê gerekî Kurd hemî bi ruh û can li Serok Apo xwedî derkevin. Çimku li xwedî derketina Serok Apo xizmetê ji Kurd û Kurdistanê re dike. Heval Selîm ez naxwazim ez pir te çî bikim ez ê rojekî ez ê werim em ê zindî em ê li wa mala rûnên wa oda em ê rûnên em ê çaya xwe em ê qehwa xwe vexwin û em ê sohbetek jî bikin. Em ê rojekî em ê hevdu bibînin. Demekî kurt e ez ê werim ba we, ez ê werim we ziyaret bikim. Ez dixwazim bi taybetî ez dixwazim werim ez te nas bikim, ez te bibînim û ez çaya te û sohbeta te ez dixwazim bi zindî ez godar kim. Ava Selîm hûn wexta hûn hereke ava kirin we we çi kir, we eylem kir, we çalekiya xwe we hereke ava kir û we stranekî jî we çêkir. Erê rast. Strana herekê, we strana kê çêkir? Ew ew stran yek digot ne Tayîb ji Rojhilatê Kurd ji ji Urmiyê bî. Hay ez ne xelet bim stran wî çêkir. Bes bî alet bî bî adet gelê kes dibijin. Û ez jî wê stranê gelê cara dibijim. Ew ê û marşê Kurdî û filan a gelê dibijim. Îja em wa strana em kaniş te godar kin. Erê. Ew ê pir xweş bibe. Kamera dixwaze telefonê hinekî pêşte bînin bera tam görüntî derkeve. Erê. Kerem ke. Bijî bijî hereke hêzên rizgariya me. Bijî bijî PKK hêzên rizgariya me. Pazdeh heyva tebaxê rohnayî da rêya me. Bijî xurtên wî hatî dê rizgar kin welatî. Hêzên rizgariya me ser ser û çavan hatî. Xurt rabin tev xwe kar kin, ala PKK rakin. Hêzên rizgariya xwe Li dijî dijmin diyar kin. Gund û çiya û bajara em derketin bi hezara. Li dijî zilma kedxara em hatin em hatin. Li her û şemdîna bû gel mizgînîna. Hêzên rizgariya xwe hêzên rizgariyê hat dijmin welat namîna. Vaye ap û bû rêzan li çiya û deşt û zûzan tejî kirin partîzan em hatin em hatin. Apo apo apê me Tolistan Tu gula li nav baxê me Kurdistan Dê rizgar ked welatê me ji bin destan Apê hêja pir çeleng gelê min emîne dereng Apo bi rengê hûşimîn dest pê kiriye şer û ceng Mêze kir hemû dinê Kurdistan may bi tenê Gel tê girtin kuştinê dilê bi xem kul ketinê. Deng û dilê te sax bi siheta te xweş e. Em va strana em çima ji te xwestin çimkî hîna wa stranê sê sal berê te ji me gotibû hîna wa qeyda wî li cem me yê. Wê demê ecemîtî hebû ana hinek din em profesyoneltî îja em çêdikin va îşana. Yanî bi rastî jî gelek tişt heye meriv axaftin bike pêvazo jî pêvazo jî çê dibe sibe du sib dibe hûn vegerin welêt em naxwazin em pir tiştê girîng jî axaftin bikin bi rastî jî tiştê qewimî. Rojekî mesela wargehê roja we rojekî bibêjin ê wargehê Maxmûrê bera her kes vegerin gundê xwe bajarê xwe. Aval Selîm hûn çend sal hûn ji we gunda derketine? Ez Aval Bêrîtan 8 salî bû hûn derketin ne were? Erê. Erê. Ama ama 41 42 sal hûn derketine. Takriben. Erê. Erê. Yani ana sibê bibê hûn vegerin gundê xwe hûn herin hûn ê herin wira hûn ê li wira çer bikin çi jiyan bikin. Yani destê we ji Maxmûrê dibe. Ez bi xwe wekî şeqis ez çi dibe bilo bibe Baweriya min bi Tirka nîne ez baweriya xwe bi Tirka bînim û biçim û di gund mecal bidin me em di gundê xwe de rûnêne û jiyanikî serbest bimeşînin û neyne girtin baweriya min bi Tirka nînin. Ez ji bo wê çi dibe bila bibe ez çûna Tirka qebîl nakim yanî ser xwe qebîl nakim. Yani Nana ez dibêm mesela ana gundê we li wira mayê kî kî di gunde mayê kes mayê kes tune em bêjin ciyê tu jê dayîk bûye tu hesreta wira nakşîne. Çawa? Mana mana gundê gundê min bî etî do mezin bî me min tî do jiyan kiriye. Hem li gund de hem di mentîqê de qîmet û naskirinekê min ê hecîkirinê milet zîde ji min re hebî. Ti cara nexweşî ji destê min negihat milet. Ji wê her wextî ew ew bîranîn wey filîmê sînemayê li ber çavê min in. Bi taybetî jî tiştê ez zîde ser qehirîm ji min re bî îş û elem wefata dayika Bêrîtanê bî. Wextê dayika Bêrîtanê emrê emrê Xwedê kir rehma Xwedê hezar cira lîbê. Dinya serê min de xirabî. Çimku wekî wekî deh mêra li pişta mû bi. Ew qasî saxlem bî. Ti cara neqeba gund û neqeba me aîlê me an jî li wa derdûrê me neqeba me û eşîrê di nexweşî çêdibiya ti cara kes îş min nedibira. Ji ber çi? Ji ber saxlemiya wê wê hevalê. Em jî em jî dibêjin rehma Xwedê lê be Xwedê rehma xwe lê şake. Tu wexta tevlî min viya ji bîra kir tu tevlî tevgerê bû tu zewicî bû wê çaxê. Erê. Zarok jî hebûn. Erê. Min min Mesûde min Mesûde hebî, min Kurdistan hebî, min xebat hebî. Yani ez viya nizanîbûm. Viya me pirs kir. Ava Selîm ez ez naxwazim ez hêla zamanê te jî ez pir bigirim germ jî cem we pir germ jî muhaqqaq yani em silavê xwe Yani bi rastî jî meriv çawa silavê xwe bişên wiya jî em bejna xwe ber keda we tewînin. Yani giş keda we yê, keda şehîda yê. Îro em hatine vê merhelê, em îro hatine vê merhelê. Yani divê ya ji mezel aval Fuad dibêje divê binê sifirê de. Binê sifirê de îro em hatine vê vê merhelê bi rastî jî Yani giş keda we yê, keda şehîdan e, keda heps û zindana ê bi 30 sal raketine, 32 sal, sê sal raketiye. Aval Selîm, mesela avalê 30 sal hepsê de raketine, 30 sal, 32 sal ana ji hepsê derketine û gelek havalê me li malê xwe na rûdinên. Ez weşanê ez her ro bi wan re çêdikim. Ana li malê xwe rûniştinê ji xwe tamam kanim mal xwe rûnin. Yani wa kedare ne heyfa wa keda 32 sal tu rakev ji girtîgehê û tu derkev tu ji xwe mala xwe rûnê tu jiyanekî ji xwe ava bike. Îsan ber keda xwe dikeve ne were. Mesaja te çi ji wana re? Wanê wanê mala xwe rûniştiye. Sada sad. Ha eger nihu jî min bikar biya, min hereket bikira, min bikar biya ez bigerê me, min kar biya silah erakim, min bikar biya ez çiya bigerê me, sada sad min dev ji we hevalê çiyê bernedida, ez ê bi we re bîma. Ev ê ji bo xwe dibijim, ew hevalê deh sala, 15 sala, 20 sala li zîndanê Tirka de mayî, ew qas îşkence dîtî, ew qas zilm û zordarî dîtî, ew qas bîn sebebê zilm û zordarî li ser aîleyê we jî hatî kirin, heqê wan nîne dev ji wê kedê berdin mala xwe rûnêne. Ha ji bo wê ez wo dawetlî cihê we yê berî dikim, bike nava partiyê xizmetê ji miletê xwe re bikin dîsa. Hêviya me jî çimkî em bi bi nêzîka bi heftê heştê ê girtiyê 30 sal raketine bi wan re weşan çêkir, min biyografiyê wan çêkir. Yanî gelek dibêjin yanî malê xwe rûniştine işte 30 sal raket şunda yanî wa keda heyfa wa keda em em jî wer dibêjin em jî bangawazî ji vir ji wan dikin. Heval Selîm ez ji te pir û pir ez tu tiştekî ji bîra kir tu dixwazi tiştekî tu têxser ya jî me tiştekî me dixwaz ji te pirs bike belkî nehatibe bîra me yani dibe ya gotinê dawî ji civakê re civaka Kurda ama ji tevayiyê Kurdistanê dibe dixwaze bê çi? Tiştê ez dibijim emrê min 75 salî ye. 85 e. Eger gelek cara ji gunda dibe, ji dostê min dibe, ji mirovê min dibe. Eger min nekar bê ez hemiya di dilê xwe de wa kom bikim û hafiza min wa raneke ez wa bîra xwe bînim, ez bexşandinê ji hemiya re dixwazim. Ez dixwazim min efû bikin.